بله ایدی پیشنهاد قانون چارچوبه لپارلمانتویا ترکیه هم وقت ویم ترافیک دانستاندن جی خورد بویه لانقره سرکومار ترکیه اردوغان او سروک MHP devlet bahçeli civiyan ev civina ku piştî demek dirêj pêk xatî nêzîm saetekê dewam kir. Civîn li koşka serokkomariya Tirkiye pêk hat li gorî agahiyan mijara sereke ya civînê pêşniyara qanûna çarçoveyê ya binavê pêşgiriya hevgirtina netwê û hevbûna civakî bû. Her çendî piştî civînê ti daxuyaniyeke fermîne hatiye dayîn jî lê li gorî çavkaniyan ji bilî pêşniyara qanûna çarçoveyê pêvajoya radestkirina çekan rewşa herêmê û hin mijarên siyaseta derve jî hatiye nirxandin. Di saetên êvarî de lijneya ewlekariya netewîya Tirkiye jî bi serokatiya Erdogan dest bi civîna xwe kir. Civîn heta amedekirina vê nûçeyê jî dewam dikir. Li gorî bernameya parlamentoyê têpayîn ku pêşniyara qanûnê sibeh heftê tebaxê di li Komisyona Dadweriyê were nîqaşkirin. Piştre jî wê ji bo pejirandina ji civîna giştî ya parlamentoyê re bêşandin. Doh pêşnomeya qanûna çarçove bi nêzîkî 306 îmzayan ji serokatiya parlamentoya Tirkiye re hate şandin. Ev pêşniyar ji 12 xalan pêkê û armanc ew e ku bingeha qanûnî ya pêvajoya nû were avakirin.